Di 2026 an çi li benda Kurdayê, çi li benda xelkê herêmê yanî hûn bi hêviyên çawa derbasî 2026 an dibin? Em bi hêviyek wisa derbas dibin. Em bi ser hêza gelan, ser hêza gelê Sûrî em ê dem Cumhuriya Sûriya Demokratîk ava bikin. 2026 keda me, tekoşîna me, hemû stratejiya me wê ser vî esasî be. Ji ber em bawer in Cumhuriya Sûriya Demokratîk ew ê bibe rêka çareseriyê ji bo hemû pirsgirêkan. Ev pevçûnê ku 2025 de derketin li ber avê, li Swêda, li Şêx Meqsûd, li Dêr Hafir, li Sedda Tişrîn ji bo ku dubare nebin pêwîst e pergalekî demokratîk. Pêwîstiya me bi destûrekî demokratîk heye. Ji bo ku em veya jî ava bikin pêş bixînin. Çi berpirsyartî têke bi ser me de wekî Bakur Rojhilatê Sûriyê, wekî partiyên siyasî yê ku li vê derê wek PYD em jê re amade ne ku vê berpirsyartiyê rakin. Û em veya dibêjin yanî yekane rêka çareseriyê hewî ew jî pergala Cumhuriya Sûriya Demokratîk.